Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Gelî birayê Müslüman, gelî xwişkê Müslüman, îşev em ê behsê ji ferzê destmêjê bikin. Ferzê destmêjê çend heb in, bi çi şeklî destmêj tê girtinê, em ê îşa Xweda hez bike behsê ji ferzê destmêjê bikin. Ferzê destmêjê şeş heb ferzê destmêjê hene. Pêşê meriv milê xwe dide jorê, Eûzû bismîllah dibêje, destê xwe dişo, destê destşûştina desta sunnet e, ferz nîne. Pey wê re meriv avê dev pozê xwe werdide, ew jî sunnet e. Av werdana dev poza, meriv dikare carekî kulmekî xwe destê xwe tije av bike, bi wê avê hem devê xwe hem pozê xwe bi hev re dikare mesih bike. Meriv dikare ayrî ayrî jî carekî avê têxe destê xwe sê cara devê xwe werde, sipaşê sê cara jî pozê xwe. Eva sunnet e, dev poz jî sunnet e. Ferzê dezmê jî ku da başlamiş dike? Ferzê dezmê jî şûştina ser çave da başlamiş dike. Wetê meriv destê xwe tije av kir, merivê bavêje ser çavê xwe, merivê bêje, meriv heta niha çi niyet hanîbe, niyeta meriv Mexbûl e. Ama en mexbûl niyet, en niyeta rind meriv aha bêje. Wetê destê xwe tije av kir, wetê avê davê ser çavê xwe. Meriv bêje niyeta mi ew e ez bê destmêjiyê ser xwe radikim. Hem qolayî hem niyetekî pir muhteber. Avê bavêje ser çavê xwe, niyet ferz e yek, şûştina ser çava ferz e du du. Dewetê ser çavê xwe şûşt niyet hanî du heb ferzê dezmê jî tênê cî. Ser çav ku derê heta ku şûştina wî ferz e? Li ser enya meriv, netka meriv ciyê por hêşîn tê dirêjaya ser çava di wir da başlamiş dike ferz e hetanî hestiyê ber qirika meriv. Yanî heta çena meriv xilas bibe, hetanî ber qirka meriv dirêjayê da ferz e ser çav ewqas dirêjayê bê şûştinê. Beraya ser çavê jî ara her du guha. Ew ara her du guha ser çav avqasa ferz e gere meriv bişo. Şûştina ser çava carek ferz e meriv bişo. Wetik meriv zêde bişo meriv sê cara bişo dibe sunnet. Ama carek meriv şûşt kafî ye ferz e. Eva du heferzê destmêjî yek niyet, yek jî serçave şûştina serçava, du du. Yek şûştina her du mila heta enîşk, enîşk jî ferz e bê şûştinê. Sade heta enîşkê nayê enîşk jî ferz e, enîşka meriv jî. Eva bû ferza sisiya. Ferza çara mesha serê meriv e. Merivî destê xwe şil bike bi avekî teze, merivî destê xwe şil bike, destê xwe bide ser porê xwe. Wete yekî ku porê wî tune be jî cî ku por hêşîn tê, qe porê wî tune be jî wetê da wira mesha serî tê cî. Eva bû ferza çara. Ferza pênca şûştina hed û niga heta jora gûzeka. Şûştina her du niga heta jora guzeka ferz e. Eva ferza pêncan e. Ferza şeşa siralama, pêşê ser çavê xwe bişo, paşê milê xwe, paşê mesha serî, paşê nigê xwe. Eva jî ferz e. Merivekî bigire pêşî ser me serê xwe mesih bike, paşê milê xwe bişo nabe. Gere sira sirayle were. Pêşî ser çavê xwe bişo, Paşê milê xwe bişo, paşê mesha serî, paşê jî her du niga, paşê eva yek jî tertîb e. Tertîb jî siralama re tê gotinê. Ferzê dezmê jî bûn çend heba, bûne şeş heba. Ya ewil niyet e, meriv niyetê ku da tîne, niyetê ser çavê xwe tê meriv dişo. Meriv niyeta xwe ça tîne, niyeta min ew e ez bê dezmêjê ser xwe radikim. Niyet yek e ferz, Şûştina serçava du du, şûştina her du mila tevê enîşka sisê, mesha serî çar, şûştina her du linga pênc, yek jî siralama wan şeş. Evana ferzê destmêjê ne. Meriv wetê ferzê destmê ferza yekî bîlerek neke, destmêja meriv nayê çî. Destmêja meriv nehat çî, meriv wê destmêjê nikare îbadet bike. Destmêj îbadetkirinê re şert e, gere pêşî destmêj hebe. Evana. Pêxember Aleyhisselatu Vesselam gotiye dînê xwe hîn bibe ji piçûktiya xwe hetanî qebra xwe. Yekî ku nizanbe heta niha bi nezanî kiribe înşallah Xweda îbadetî wî qebûl dike ama gere meriv hîn bibe. Gere meriv hîn bibe. Yanî ça îşê dinyayê gere meriv hîn bibe, meriv hîn nebe ew îşê dinyayê kêmasî çêdibe. Îbadetêk meriv ji Xwedê re dike. Îbadet ça tê kirinê çi şert e gere meriv ewî hîn bibe. Xweda Azze we Celle îbadetê temamê Mislimanan qebûl bike ê we jî selama Xwedê ser we be.